Destûra Xwedê û Tazî Melek çav û demê we xweş be gelî guhdar û temaşevanên çarpend medyayên rêzdar. Hûn gelekî bi xêr û ser çavan re hatin bernama şewbêka wata cejna çarşema serê nîşanê em şîrove bikin. Li vê derkê dixwazim lêborînekê ji we bixwazim. Hêvî dikin hûn me ava bikin. Di bernameyê de mamostê me Zühêr Ereb Silo pêk nanî ku derbasî riya teknîkî de pêk nanî derbasî ser ekranê bibe. Di wir de em mane dereng man û wekî ku xwaniye ew ê nikaribe jî beşdar bibe îro. Ji ber wê nakê ez ê li gorî derfetê xwe îmkanê xwe destpêka wê nakê bibêjim ku em îro ne amade ne temamiya bernameyê ji we re pêşkêş bikin. Lê ez dîsa jî hêvî ji Xwedê û Xwedanê vê cejnê dikim ew piştevaniya hevgirtina rêvebirê me bin û mamostê me bin û mal û komelê me bin ku em karbin wekî miletekî em jî karbin xwe bi rêxistin bikin û em yekîtiyekê karbin ji bo miletê xwe xizmetekê bikin rêk û pêk. Di ber vir de dixwazim cejna we jî cejna çarşema serê Nîsanê li hemû Êzdî guhdar temaşevanê çarpe medyayên rêza pîroz bikim. Ez dîtina xwe ez dikarim bibêjim li gorî vê derkê ku vêga me em derbasî ser ewka xwe nerîna xwe bibim. Li gorî ez ji ilmê êzdiyatiyê fêm dikim û min ilmê êzdiyatiyê têra xwe berhev kiriye wekî me dayî xwanê kirin di gelek berhemê xwe de jî me da bela kiriye û weşandiye û gelek ji we jî ji xwe rêzdaran jî zanin ku me gelek ser vê mijarê bela kiriye û di çapemeniyê de di çarpel medyayê de bernamek du do sê ava kirine. Me vê carê jî dixwast ji bernameya xwe mamoste birêz Zühêr Ereb Silo di zanîna xwe û ji mamostetiya xwe û li gorî ku tecrübê ewî li başûr dest pê kiribûn ji me re bi qala wê bike lê mixabin ew ê nikaribe beşdar bibe. Ez lewma dibêjim li gorî ez ji ilmê êzdiyatiyê fam dikim Xwedê ji ber nûra xwe Tawusî Melek di rojeke çarşema yekemîn hefteya meha kanûnê yanî kanûn qedim jî me digotê de afirandiye û ev kanûn qedim ev li gorî hesabê salnama mîladî wextê carna dikeve heftiya duyemîn û carna jî dikeve heftiya sêyemîn yanî di wir de kanûn qedim wekî gotî dest pê kiriye di vir de Tawusî Melek di rojeke çarşemê de hatiye afirandin. Ev nêrîna min di qewlê ku em êzdî îmana xwe pê nas dikin de jî wiha tê gotin. Di çardemîn sebeqa qewlê mehan de dibêje ji qewlê Fexrî Zergûn e here bi herfe û ye binasîne roja binyata vê dinyayê danîne ew meha bi xwe kanûn e. Eva di vir de zelal dibe hêjayan, temaşevan guhdarên hêja, gelê Êzidiyan wekî ku em îmana xwe ji qewl nas dikin, di vir de qewlê me qewlê mehan ji me re kok dike ku roja binyata vê dinyayê danîne ew meha bi xwe kanûn e. Yanî di vir de destpêka sersala me çêdibe li gorî nêrîna min û çawa çêdibe di sebeqa qewlê afirandina dinyayê de jî dibêje çawa dest pê kirine dibêje Xwedanê me înê kir esas e, şemiyê biriye kiras e, çarşemê kir xilas e. Weke me di vê sebeqê de jî bihîst qewl jî dibêje destpêka binyata dinyayê û pîroziya roja çarşemê di meha kanûnê de hatine danîn. Lewma ez jî dibêjim êdî zelal e ku Îda Êzî û hesabê hemû rojên Îd, Erefat. Cimayî, Dawetnebî, Rojî û cejnên Êzdiyatiyê ê mey vêga hê jî li gora vê meha Kanûn Qedim ya ku dinya tê de hatiye afirandin digerin. Eger em van cejn û îdê van Erefatê xwe birênin, Cimayê xwe birênin, eger ne li gorî destpêka Kanûn Qedim be, ew rojê me tev ser û bin dibin, lewma jî hîna kesî serê kesî ji me serê xwe pê re neyêşandiye, van cejnên me bi hev û din re negihandine, ji xeynî ku zilmê û tadeyê û fermana û belabûnê ku me kirine, me jî nikaribû xwe bigihîne hev û dinê van riknên ola xwe yê kevnar yên hezarê sala beriya zayîna Îsa, berî zayîna kinya wextê ku hêja kinya ta nehatiye afirandin, ji xwe wextê ku ez karibim di vir de em têkevine qewlê me yê afirandina dinyayê, em ê di wir de jî bibînin ka dinya çawa hatiye afirandin. Lê ji ber ku mijara me îro çarşem bû, çarşema serê Nîsanê û mijara me ya salnamê ye, destpêka salnamê ye, li gorî dîtina min di çarşemba serê salê wekî çarşema destpêka sala Êzdiyatiyê di tu qewl û beyt û duha û di rozê me de tune ne. Ê wextê ku di qewl û beyt û duha û di rozê me de wekî vêga berî vêga me xwend ku mak neke, em ê çawa karibin ji ba xwe bêjin çarşema serê Nîsanê sersala Êzdiya ye. Ez bi xwe ne di wê fikrê de me û fikra min ev e yanî. Ev meha kanûn destpêka kanûnê, destpêka sala me be, çi gava meha kanûna qedim di êvara 13 meha yekê ya salnameya mîladî de biqede, wê wextê dibe destpêka, di wê wextê dibe sersala me Êzdiya jî. Û ev sersala me Êzdiya ya vêga ku em bêjin 13 meha mîladî, 13 meha yekê ya mîladî, eva destpêka salnama me ye yani, eva destpêka eva sersala me ye. Û ez ne ez vê dijim. Ev sersala me ya vêga hê jî li gorî tevgera ku bi raya Xwedê û milyaketan di roja di roja de girê dane, bi rojê ve girê dane, girê daye û salnama me ya Kurdî herî rast e jiyanê. Wekî me gotî eger em ser hev û dinê bûna, welatê me ser wekî ê xelqê serbixwe bûna, ev koka me koka şaristaniyê yanî ev hesabê me ne li gorî salnamê tu kesî ne. Ev bi hezarê sala bav û bapîrê me ev hesabê ezmanî em bêjin hesabê felekê em bêjin hesabê ilmê yanî li gorî xwe ev serrast kirine û tev jî ji qewl û beyt û duayê me de hatiye serrastkirin. Heger ne wisa be tu rojeke îda bêjin mesela îda bêjin îda Xidilyas û Xidir nebî. Yani wê îda çarşema serê îda çilê havînê, çilê zivistanê, îda êzî bi taybetî, îda êzî dikeve vê meha kanûnê. Heger ku îda êzî ne dike roja îda êzî nekeve meha kanûnê, ew ba me êzdiyên welatê xalta digo ew îd ne dirist e û vêga jî hesabê me teva yek e, îda êzî li ba me êzdiya teva ji kir ya ku rast maye ew e, ew îda êzî dikeve kanûnê. Ya serê ya rikna wê jî di vir de xuya ye ku me serê xwe bêşande me ew cejnê xwe îdê xwe yê dinê jî weke îda êzî bianîna biavtina vê derkê yanî. Bice ji ber ku ev ne destê me de ye jî bi rastî lê îro derfetê me hebû li ava serê 50 saliya serê xwe pê re dêşînin û xizmetkar û rewşenbîr û zane û ilimdarê me jî li goriya zanîna xwe dibêjin. Ewan jî dikar me jî dikaribû li goriya sersala îdê sersala wekî îda êzî me dikaribû xwe jî biavîta li ew cejnê xwe yê dijî îd û erefatê xwe yê dijî. Li wê goriya qanûnê me serast bikirina ku hê jî gelek ji wan nêka wekî me gotî têne gerandin. Bi dîtina min hêjayan di sebeqa qewlê zebûnê Meksûd de jî zelal dibe ku canê min bi gorî Tawisî Melek bi raya Xwedê û li gorî pîroziya destpêka meha Kanûnê ya ku di qewlê mehan û afirandina dinyayê de hate zelalkirin, jiyan di roja çarşema serê Nîsanê lalişe berdaye ser û binê dinyayê. Ev roja pîroziya vê roja çarşema serê Nîsanê ew e ku canê min gorî Tawisî Melek di vê rojê de bi raya Xwedê û bi destûra Xwedê û milyaketa tevayî di wê rojê de di vê çarşema serê Nîsanê de li Lalişa Nûranî jiyan berdaye ser bin axê, ser tevaya dinya yanî. Lewma jî qewl dibêje piştî 40,000 sal bi jimar e heta laliş jor nedihate xwar e, erdê bi xwe re nedihate hêjar e. Dema ku laliş dihate, pêşîn dibû çend û nebat e, bi xwe re zeyînan dibû kinyat e. Eva jî di sebeqê qewlê zebûnê meksûd e xuya dibe ku wextê ku canê min gorî Tawisî Melek li lalişê dahir bûye û yanî xwe bi destûra Xwedê, bi raya Xwedê nûra wî li ser jiyanê belav bûye, hingê jiyan ji lalişê dest pê kiriye ser ax û bin axê. Pîroziya çarşema serê Nîsanê ev e bi dîtina min. Lewma jî ez dibêjim çarşema serê Nîsanê roja destpêka ku jiyan li ser û binê axê dest pê kiriye û ne roja serê sala êzdiyatiyê ye. Eva dîtina min e û lêkolîna min e û eva qewlê me ne û eva beytê me ne û eva dihayê me ne, ne ku min ji ba xwe çêkiriye. Gelek nav û pîroziya çarşema serê Nîsanê ji xwe di sebeqa beyta çarşembê de jî zelal dibe. Eva jî çend sebeqe ez ji we re kerem bikim bixwînim mînakê û di van sebeqan de jî xwanê dibe, ez ê dîsa bibêjim, di van sebeqa, di van çend sebeqê vê ve 300, ez karim gelek sebeqa jî bixwînim lê me wisa kiribû ku ez te bi hevalê xwe em kar bin sohbetê bikin, şewbirkê bi hev re derbas bikin. Mesela di vê beyta çarşembê de dibêje hat çarşemba sor e. Kerem kin binêrin ew kesê ku dibêjin çarşemba sor ne ya me ye û çarşemba sor ne ji qewl û beyta ye. Ê baş e ev beyta çarşembê ji ku re hatiye? Û çima dibêje ji kerem kin ba xwe birên ilimdarê me, zanê me, rewşenbîrê me birênin kal beyta çarşemê, çima dibêje hat çarşemba sor e, Nîsan xemilandibû xora ji batin de ye bi mor e. Her dîsa sebeqa dinê hat çarşemba sor û zer e, bihar xemilandibû ji kesk û sor û spî zer e, me pê xemilandibû serder e. Kerem kin di vir de jî dibêje çarşema sor û zer e û bi vir de jî dibêje çarşema serê Nîsanê destpêka biharê ye yanî bihar pê dixemile destpêka jiyanê kesk û sor û spî li ser xwezayê xwe nû dike, jiyan dest pê dike. Û lewma jî em vê bi kêfxweşî bi serbilindî diçin wan kulîlka wan ew kê rê û rismê wê nakê digerînin em serderê xwe pê dixemlînin. Sebeqa berdewam dike dibêje hinciyê serderê bixemlîne bila pirsyar ket ev ji ber çî ne. Ev xelatê Tawisî Melek û Siltan Êzî ne. Tawisî Melek ewê malê qet ji qeda û bela bistrîne. Eva sebeqê vê çarşema vê beyta çarşemê de têne gotin û eger destûra we be wekî ku hevalê min jî min re negihîştin ez niha çend sebeqê xwe di jî ez karim bixwînim lê min nedixwest bi rastî. Di vir de dîsa beyta çarşemê dibêje çarşem rojeke fadil e, Melik Fexredîn afirandibû ji eşq û dil e, nas dike ruhê çi xafil e. Çarşem rojeke bi hesab e, ji ba wan meleka hat ew cewab e. Dirêyat xêra deriyet xêra vekirine ji rola rojhilat heta rojava. Çarşemb û berî kiras e. Ji me re danîn esas e, ne bi xwe jî tokê bi xwe kilas e, kiras e, xilas e. Çarşemb rojeke xas e, çarşembe ye, hincî mêrê sê rukuna bo xwe ji îmanê bike esas e, Tawisî melek ê qedrê wî, ruhê wî agir dojê bike xilas e. Çarşemb xweş kir jiyan, kes kir deşt û çiya zevî û zozan, ew jî bi kerema petşê min î ezdan. Wekî me gotî di qewlê sebeqa berî vêga me got Tawisî melek kerem kiriye berdaye ser erdê, di vir de jî temamî sebeqê qewlê çarşembê dibêje. Bije çarşem ji me re gelek e, çendî heynî sed û felek e, hemû bi destê Tawisî melek e. Dema çarşem û tê spê de ebadetê bike ji Xwedê îbadetê zêde Tawisî melek lê tê de fêde. Dema çarşem bû roja roj hiltê ye, hincî mêrê zû rabe ji xwe berê sibê ye, medh û sena biket bo navê Xwedê ye, dua û Tawisî melek lê yê lê ye. Belê hêjayan wekî me gotî yanî ez nikaribim di vir de tevayiya beyta çarşembê ji we re dora çend sebeqe ne dora ez bibêjim dora 47 sebeqe ne û bixwînim û ez dibêjim di eva heta vê dekê bi destûra we be me xwend û ez dibêjim yê temam Xwedê ye Tawisî Melek e. Ev nîşanê me ê Tawisî Melek û çarşema me ku me ji beyt û qewla xwend di vir de ser bi rastî roja çarşema sor, roja çarşema spî, roja çarşema ze, roja çarşema serê Nîsanê ev tev di beyt û qewl û duha de xwanê ne lê mixabin mixabin ew kesê ku dibêjin çarşem sersala Êzdiya ye di tu sebeqeyekê ne di beyta çarşema beyta çarşemê tenê de wekî min îro jî bi da beyankirin ez ê kêfxweş bim ku ilimdarê me, zanê me, rewşenbîrê me ji me re bibêjin belê va di filan cihî de, di filan sebeqê de, di filan qewlî de ew ê ku em îmana xwe pê nas dikin va di wir de basa çarşema serê salê dike. Ez lewma dibêjim hêjayan ez gelek xemgîn im ku ev eva serê bi dehên salan hê jî zane û rewşenbîr û êzdiyatî oldarên ruhaniyên me êzdiyan li ser wate û hesabê wext û navê vê cejna êzdiyatiyê ya herî qedîm e ku ne yek fikir in. Mixabin ez ê jî êdî ji ber kêmasiya wextê bernameyê wekî me gotî kêmasiya bernameyê tevayî ku hevalê me mamostê me nikaribûn amade bibin ez ê nikaribim vê beytê jî ji ber wê ew kê nikaribim tevayî bixwînim lê ev beyta û ev her du qewlê dinê me xwandê jî di kitêba min pirtûka min ya 2006 a derketî nasandina kevneşopa êzdiyatiyê de hatine belavkirin û yên ku nikaribin li vê derkê me tevayî guhdarî bikin bila kerem bikin ji wê pirtûkê ji xwe ji wê pirtûkê peyda bikin ku karibin beyt û qewl û duhayê min bi kok kirine di wir de jî xwanê ne. Ev ez hêvî ji ew ilimdar û nasê êzdiyatiyê ji temaşevana guhdarê xwe guhdarên hêja dikim hûn jî baş bizanibin ev ne sûcê siyasetê ye ku hê jî gelek êzdiyan dibêjin ev cejna çarşema serê Nîsanê destpêka serê sala êzdiyatiyê an jî îda çarşema sor û îda Newrozê ya ku weke destpêka demsala biharê hatiye naskirin ne ya me ye. Eger vêga ez amade bûna min beyta biharê ji we re bixwanda ji ilim min ê bixwanda û hingê temaşevan û guhdarê me hêja bidîtine ka di beyta biharê de çawa kok dike ku Newroz ya koka Newrozê ji çarşema serê Nîsanê ya ku ew jî di kanûnê de hatiye afirandin û lewma jî çarşema serê çarşema. Roja çarşemê ji bo me êzdiya rojeke pîroz e, ji ber ku dinya tê de hatiye afirandin û gelek wateyê din jî bi rastî ba me roja çarşemê de çarşemê tevayî yanî ne tenê çarşema sedê Nîsanê de di tevaya gelek çarşemên me de jî rojê şûştinê û gerê cil û perî milyakete ji ber wê nakê hine hîna li Ewropa jî gelek jî me êzdiyan hinik xwe çarşemê de naşon û ser û çavê xwe naşon û ji bo rêzgirtinê ji ola me re û ji rê û rêsmê xwe re di wê rojê de serşûştina xwe nakin. Di vir de bûyerên pîroz hene ku ez nikarim taybetî hemû êdî wanêka ji birêz bikin ji ber ku min xwe di wê ewkê de nekiribû, amade nekiribû. Lê di beyteke çarşemê de dîsa ser çarşemê hatiye gotinin, ez ê wê jî bixwînim. Dibêje çarşema serê Nîsanê Şîxadî Şêxalê Şemsa xwaste dîwanê dê qayîm bikin dîn û îmanê ew e îda Kurdistanê. Dîtina min e jî û kî ev sebeqa jî anîbe ji ba xwe berdabe ser vê mala wî ava Xwedê ji wî razî ku ne bi destê kesî hatibe. Em spasdar in ku di vir de jî kok dibe em îda xwe ji bo tevaya Kurdistanê ê pîroz dikin. Ne ji bo çend êzdiya, ji bo tevaya mirovatiyê, ji bo tevaya însanetiyê ku bihar e û wekî gotî jiyanê dest pê kiriye û bûka salê ye çarşema serê Nîsanê ji ber wê nakê em êzdî hê jî ji bo hurmeta ku jiyan xwe nû dike tevaya giyanbera li ber xwe didin û dikevine jiyaneke xweş ber wê nakê em di meha Nîsanê de ti bûka dernaxînin em dibêjin bûka herî mezin, bûka herî pîroz çarşeme meha Nîsanê ye. Vica ez temaşe bikim ka guhdarê me, temaşevan û guhdarê me jî belkî çend nêrîn ewkê xwe be ji me re şandibin. Ez nizanim rejiya me te çi be selav û peyam hatibin ji kerema xwe dikaribî berdî ez wênakê bixwînim. Eger ew hatibin em wan bixwînin dû re em karin beytek ku lawê min Şêran ji ba ked û emeka xwe û bi dengê xwe stranek kilameke ne beyte biborin amade kiriye. Em ê wê wextê karibin wê jî ji we re pêşkêş bikin. Nizanim rejiya me dengê me çawa ye, dengê me tê we kesekî me guhdarî dike heye? Îde kerem kir eger peyam û peyamê me selavê ke me mêvanê me heta vê de hatibin hebin kerem ke wanê ka berdin eger tu nebin ji kerema xwe vê klîpa me berde serê û piştî klîpê jî ez ê xatirê xwe ji mêvanê me bixwazim û em ê dikaribin êdî îro bernameyê wiha biqedîn. Bahar hat û xemlî deşt û zozan kemlî kêf û xweşî ket cîhanê şahî ket navî dilê. Bahar hat û xemlî deşt û zozan kemlî kêf û xweşî ket cîhanê şahî ket navî dilê. Pîroz be pîroz be cejna serê Nîsanê destpêka vê buharê pîroz be lê zîdxanê pîroz be pîroz be cejna serê. Destpêka vê biharê pîroz be li Êzîdxanê. Cejna qedîm dîsa hat roja geş li me hilat dest bidin hev yekîtî ji we re mizgîn û xelat. Cejna qedîm dîsa hat roja geş li me hilat dest bidin hev yekîtî ji we re mizgîn û xelat. Pîroz be. Pîroz be cejna serê Nîsanê, destpêka vê biharê, pîroz be li Êzîdxanê. Pîroz be, pîroz be cejna serê Nîsanê, destpêka vê biharê, pîroz be li Êzîdxanê. Pîroz be, pîroz be cejna serê Nîsanê, destpêka vê biharê, pîroz be li Êzîdxanê. Her sal li heman demê nûr dibare li herêmê, warê bav û kalê me wek bihişte li cîhanê. Her sal li heman demê nûr dibare li herêmê, warê bav û kalê me wek bihişte li cîhanê. Pîroz be, pîroz be cejna serê Nîsanê, destpêka vê biharê, pîroz be li Êzîdxanê. Pîroz be, pîroz be cejna serê Nîsanê, destpêka vê biharê, pîroz be li Êzîdxanê. Pîroz be, pîroz be cejna serê Nîsanê, destpêka vê biharê, pîroz be li Êzîdxanê. Belê spas ji bo şêran, ji bo vî dengê wî, ji bo vê keda wî, emeqa wî, her wisa hevalê pê re can jî em spasiya wî dikin ku alîkarî dayê û hêvîdar im dilê we be, ev jî ked û emeqa me ye, wekî gotî şêran bi xwe jî li Almanya çêbûye û bi nav malbatê de hezira xwe û emeqa xwe dest xistiye. Hêvî dikim ciwanê me ji hevûdinê bibine, ji hevûdinê re bibine mînak û vê çanda bav û kalê me ji me re zindî bihêlin, biparêzin. Êdî ez tême dawiya bernama me îro, mixabin, mixabin gelekî kurt çêbû û ne wekî me dixwest hata pêşkêşkirin, lê ev jî wekî gotî heye jiyanê de. Ji bo navê nakê ez spasiya hemû temaşevan û guhdarên me hêja dikim û lêborînê dixwazim, careke din sed carî lêborînê dixwazim. Bi hêviya ku min karibû tiştekî bidim we, bê ku ez amade bûm jî min nexwest hinek ew klîpê din jî berdime serê. Ez dibêjim şeva mîna xweş û heta careke din bimînin nav xêr û xweşiyê de.